Rojhilatê Kurdistanê Duyemîn parçeyê Kurdistanê yê herî mezin ji aliyê rober û hejmara şêniyan ve ye. Cara yekem ku Rojhilatê Kurdistanê ji xaka Kurdistanê hat parçekirin, piştî şerê çaldêranê bû. Şerê çaldêranê di sala 1514 de di navbera Sefewî û Osmaniyan de qewimî û nêzî 125 salan berdewam kir. Sala 1639 di navbera Sefewî û Osmaniyan de peymana Qesra Şêrîn hat îmzekirin û li gor wê peymanê Kurdistan bû du parçe. Rojhilatê Kurdistanê ket bin destê Sefewiyan de û beşên din ên Kurdistanê ketin bin destê Osmaniyan de. Ev parçebûn ta dema îmzekirina peymana Lozanê ya sala 1923yan berdewam kir û li gor wê peymanê beşa Rojavayê Kurdistanê bû sê parçe û Rojhilatê Kurdistanê wek xwema û sînorê peymana Qesra Şêrîn nehat guhartin. Erdnîgariya Rojhilatê Kurdistanê Sîstemên desthilatdar ên Îranê di wêrankirina vê beşa Kurdistanê de rola herî sereke lîstin. Biriya koçberkirina bi darê zorê, veqetandina di navbera Lor û Kurdan de û dabeşkirinên rêveberî yên neheq. Herwiha, bihatina rejîma Îranê li ser desthilatdariya wê, di dabeşkirinên xwe yên îdarî de xwespartiya pergala parêzgehan an ku ostan. Wê Rojhilatê Kurdistanê bi çend parêzgehan dabeş kir û hin ji wan parêzgehên ku piraniya wan Kurdin, bi armanca înkarkirina hebûna Kurdan li wan deveran, navên din li wan kir. Parêzgehên ku piraniya wan Kurdin: Ezerbêcana Rojavayî an ku Urmiyê, navenda wê ya îdarî bajarê Urmiyê ye. Kurdistan, navenda wê ya îdarî bajarê Sinê ye. Kirmaşan, navenda wê ya îdarî bajarê Kirmaşan e. Eylam, navenda wê ya îdarî Eylam e. Loristan, navenda wê ya îdarî bajarê Xurmawa ye. Kohgelo ye û Biwêr Ehmed, navenda wê ya îdarî Yasûc e. Çawarmehal û Bextiyarî, navenda wan a îdarî Şehr Kurd e. Di heman demê de hejmareke zêde ya Kurdan li bajarên parêzgehên din ên wekî Parêzgeha Hemedan, Parêzgeha Xozistanê û Parêzgeha Esfahanê. Hejmara şêniyên Rojhilatê Kurdistanê derdora 20 milyon kesî ye. Robera wê jî di 104,352 kilometr çargoşe ye. Gelê Rojhilatê Kurdistanê bi zaravayên Soranî, Kelhûrî, Kurmancî, Hewramî, Lekî û Lûrî diaxivin. Rojhilatê Kurdistanê ji zêdetirî 6 bajar û bajarokan pêk tê, ku beşek ji van bajaran ev in: Mehabat, Sinê, Merîwan, Urmiyê, Îlam, Seqiz, Kirmaşan, Ciwanro, Dalaho, Pawe, Bokan, Şino, Bane, Mako, Kudeşt Piranşar, Rawanser û her wekî din.
gelek kesayetên navdar li Rojhilatê Kurdistanê hene, yên ku li ser asta her çar parçeyên Kurdistanê û li ser asta cîhanê bi giştî navdar bûne. Duwarê sînemayê de navdarên weke Behmen Qubadî, Nawîd Mihemmedzada û Ferhad Aslanî û duwarê siyasî de navdarên weke Qazî Mihemed, Simko Yêşikakî, Ebdurrehman Qasîmlo û Sadiq Şerefkendî û gelek helbestvan û wêjevanên weke Hejar û Hêmin Mukriyanî, Mesture Erdelanî, Wefayî û Rehîm Muînî Kirmaşanî. Herwiha Rojhilatê Kurdistanê tên naskirin ku warê mûzîkjen û stranbêjên herî navdar ên weke Hesen Zîrek, Malbata Kamkaran, Abbas Kemendî, Merziya Ferîqî, Seîd Elî Ezğer Kurdistanî, Nasir Rezazî û gelek kesên din. Rojhilatê Kurdistanê bi xwezaya xwe ya bedew û dewlemendiya xwe ya ji hêla samanên binerd û axa baş ve navdar e û gelek çiya, gol û kanî lê hene. Ji ber vê yekê, Rojhilatê Kurdistanê dibe yek ji cihên herî balkêş ji bo geştiyariyê. Ji girîngtirîn bajarên Rojhilatê Kurdistanê ji bo geştiyariyê Urmiyê, Merîwan, Îlam, Pawe, Kirmaşan, Seqiz, Serdeşt, Bokan, Mehabat, Kingawer û gelek cihên din. Rojhilatê Kurdistanê gelek çiyayan di nava xwe de dihewîne. Hin ji wan jî ev in: Çiyayê Awyer, Şaho, Qendîl, Dalanper, Çiyayê Şehîdan û rêzeçiyayên Zagros û gelekên din. Golên navdar li Rojhilatê Kurdistanê Gola Sîrwan, Urmiyê û Gola Zirêbar û herwekî din. Rojhilatê Kurdistanê bi pirbûna sûlavên xwe navdar e, weke Sûlavê Şelmaş, Sûlavê Pîran û Sûlavê Solêd û Kel. Herwiha gelek cihên dîrokî yên ku li serdema asûrî û medan vedgerin lê hene, weke Pira Kirmaşan ya dîrokî, Qesra Şêrîn, Taqbûstan, Şkefta Kerefto, Keleha Qemcoqayî, Avahiya Wekîl el-Mulk û gelekên din. Di heman demê de bi samanên binerd ve dewlemend e, weke petrol ku ji sedî 4 ji petrola Îranê pêktîne û ji sedî 15 ji gaza Îranî pêktîne û piraniya wê li eylam û navçeyên derdora wê ye. Rojhilatê Kurdistanê bi çandiniya darên fêkî navdar e, weke Sêv, Qeysî, Xox, Henar û darên Gozan. Herwiha bi çandina Dexil, Reştene, çandina Firêzan navdar e. Rojhilatê Kurdistanê bi hunerên xwe yên destçêkirî navdar e, weke çêkirina xalîçeyên destçêkirî, çêkirina kîl, çêkirina çerman, pîşesaziyên bi daran, çêkirina pêlavan û çêkirina şêraniyan.
gelê Kurd li Rojhilatê Kurdistanê bi gelek şoreş û serhildanan rabûne. Yên herî girîng jî serhildana Şêx Ubeydillahê Nahrî, serhildana Simkoyê Şikakî, serhildana êlên Loristan û destana Xatûn Qedemxêr, Komara Mehabat bi serkêşiya Qazî Muhemed, serhildana Kurdan piştî şoreşa Îranê de. Lêya herî girîng serhildana jin, jiyan, azadî ya ku li seranserî cîhanê deng vedaye. Ev serhildan dibe yek ji girîngtirîn û navdartirîn serhildanên Rojhilatê Kurdistanê, ji ber ku bi pêşengtiya jinên Kurd bû. Ya ku berdewamiya şoreşa jinê li Rojavayê Kurdistanê bû û di demeke kin de ev serhildan li tevahiya cîhanê deng veda. Niha jî hemû jinên cîhanê bi duruşmeya jin, jiyan, azadî bang dikin û şehîda şoreşa jin, jiyan, azadî Jîna Emînî bû yek ji kesayetên herî bi bandor li tevahiya cîhanê.